Xwedayê min, Bavê min, Şivanê min, ez hatima navê te pîroz bikim ya Xudan, ez hatima dengê te bibîsim hey Bavê min. Ez hatima ya Xudan di hebûna te de şa bibim, bi dîtina te şa bibim, bi axaftina bi te re şa bibim. Ez hatima ya Xudan da ku tu ji min re daxwaziya xwe diyar bike ya Xudan, çimkî hezkirina min ew e ku ez di daxwaziya te de bim hey Bavê min. Hezkirina min ew e ya Xudan ku ez Bi te re, di wê şabûnê de ma. Ew şabûna ku te ji min re soz daye. Ew aştiya ku te ji min re soz daye Xudan. Aştiya ku dinya nikarî bi min dê. Ez hatima ya Xudan bi wê aştiyê şa bibim. Bi wê azadiya ku tu bidê min ya Xudan. Ez hatime pê şa bibim. Tu bavê min î, tu dostê min î, tu hevalê min î. Gelek spas ya Xudan ku tu di vê demê de bi rihê xwe yê pîroz tê. Hem bi fikrê me re diaxivê, hem jî ya Xudan bi dilê me re, bi birînên jiyana me re, bi pêwistiyên me re ya Xudan tu dest didênê ser her birînekê û tu derman dikê bi navê Îsa Mesîh. Em ji te re dibêjin hey bavê me, em îro amade ne. Em amade ne ya Xudan da ku nameya te em bibîsin. Tu çi dixwazî ji me re bêjî? Ya Xudan em bi fikrê xwe, bi dilê xwe amade ne da gotinameya xwe bigihînê me hey bavê me. Bi navê Îsa Mesîh. Zarokên xwe pîroz bike hey bavê min. Her kesekî ku vê nameyê dibîsê bere ya Xudan sedema dilşabûnê bêjêre. Bi navê Îsa Mesîh. Sedema ya Xudan pîrozbahiyê bêjêre. Emîn. Halelûya. Încîla Murqus beşa Yazdan û ayeta 22 heyanî 24 a dibêjê, Berî ku Îsa van gotina bêjê, şagirtên wî bi wî re civiya bûn û jê re digotin, Digoya Xudan, baweriya me zêde bike, baweriya me mezin bike. Îsa Mesîh ev gotin li wan vegerand. Ji wan re got, Baweriya we bila bi Xwedê hebe. Bi rastî ez ji we re dibêjim, kî ku ji vî çiyayê re bêje, Ji cihê xwe rabe û xwe bavêje deryayê, xwe bavêje behrê û di dilê xwe de nekeve şikê, lê bawer bike ku daxwaz daxwaza wî wê bibe, tiştê ku bixwaze wê jê re bibe. Ji ber vê yekê, bala xwe bidin bê Îsa çi dibêje, dibê ji ber vê yekê ez ji we re dibêjim, her tiştê ku hûn bi duayê bixwazin, bawer bikin ku westandiye. û wê ji we re ew bibe. Her tiştê ku di duayê de bi bawerî em bixwazin, Îsa dibêje, Bawer bikin û ew ê ji we re bibe. Bawer bikin û ew ê ji we re bibe. Dîsa Încîla Mirqus beşa şazdan û ayeta 17 û 18. Li vê derê jî Îsa ji şagirtên xwe re dibêje, Dibe herin hemû dera dinyayê, herin her çar Hawîrdorê dinyayê çi bikin? Mizgîniyê bela bikin, mirovan bikin şagirt. Û di dawiyê de ji wan re dibêjê, û ev nîşanên ha wê bi yên ku baweriyê tînin re bin. Ev nîşan, yê ku baweriyê tînê, ev nîşanên ha yê bi wî re bin. Kîjan nîşan? Bi navê min wê cinan derxin. Wê bi zimanê nû biaxifin. Wê maran bi destê xwe bigirin û eger ew tiştên bi zihêr jî vexwin, qet ziyanê nabînin. Ew ê destê xwe deynin ser nexweşan û nexweş wê qenc bibin, wê şefa bibin. Îsa ji me re tiştekî gelekî hêja didê me, me re tiştekî gelekî hêja diyar dike. Berî aniha, ez bawer dikim roja sêşembê bû, birakî me ev pirs kir. Got, Em bawer dikin û ti şek di dilê me de tune ye ku Îsa Mesîh Bavê me pir ji me hez dike. Pir ji me hez dike. Çimkî ew Bav e, şivanekî qenc e û ew hezkirin e. Hezkirina ye ku bêdawî ye. Madem ew Bav e, madem şivanekî qenc e, madem ji me hez dike, ma gelo Çima li benda me dimînê dema em nexweş dikevin? Çima li benda me dimînê ku em dua bikin, em ji wî bixwazin heya em şefa bibin? Bê dua çima me şefa nake? Bêyî ku em jê bixwazin çima nadê me? Bêyî ku em werin destê xwe li ber vekin ew çima nadê me? Çima xwestekê me bi cî nayênê? Ma ne ew bav e, ma ne her tiştî dizanê. Ma ne pêşeroja me li ber çavê wî wek aniha ye. Çima bêyî ku em jê bixwazin ew nayê nadê me. Min bersîvek dayê de ez îro dixwazim ev bersîva hanê ji bo me teva bî jî ji ber ku bi rastî pirsa wî pirsa me teva ye. Her mirov ez bawer dikim her mirovek ji me vê pirsa hanê di ciyekî ji ciyan de vê pirsa hanê ji xwe dike. Ma ya Xwedan ma qey tu nabînî? Ma qey tu nizanî? Bêyî ge em jê re dest bêjî em dilê xwe jê re vekin em dibêjin ma ya Xwedan qey tu nizanî? Ma ya bavo qey tu nizanî? Ana di destpêkê de me got çi? Me got bavê me hez dike û zarok jî hez dikin werin di di hebûna bavê xwe de rûnin, werin di mehdara bavê xwe de rûnin. Em wek xwişk û birayan hatine bi hev re civiyana di hebûna bavê xwe de, di mehdara bavê xwe de me hatine rûniştina. Ber em pêş ha dibin. Wexta ku em tên di hebûna bavê xwe de rûdinên, helbet bavê me dixwaze pir tişta bidê me. Dixwaze pir tişta ji me re diyar bike. Bavê me îro dixwaze ji me re bidê xuyakirin ku ew bi vî karî ranabe. Ew dixwaze, ew dikare, lê ew bi vî karî ranabe. Ji ber ku wî hemû derfet dayî me ku em bi wî karî re bin. Madem em zarokê wî ne, nexwe helbet tiştek heye ew wî dayî me. Tiştek heye wî dayî me. Di Încîla Yuhenna de beşa yekê ayeta 12 û sêzdehan ji me re diyar dike di wê derê de ku her mirovekî bawerî bi navê Îsa Mesîh anî Xwedê ew reyedarî daye, ew sultan daye. Em bibin çi? Em bibin zarokê Xwedê. Em bibin zarokê Xwedê. Madem em bûne zarokê Xwedê, Xwedê reyedariyek dayî me. Ev reyedariya hanê ji me re di Încîla Murqus de beşa 11 û beşa 16 jî ji me re diyar kir dua ayetê ku me xwend. Xweda reyedarî sultan kirî destê me de. Dibêje wê destê xwe dênin ser nexweşan û şefa bibin. Yê cinan derxînin û yê mara bi dest xwe bixin. Îsa di beşa 11 de dibêje dibê heger baweriya te hebe, heger tu di dilê xwe de şik nebê, tu dikarî ji çiya re bêjê ji vir ji ciyê xwe re ve û têkeva behrê de ew ê bi a te bike. Yanî dibêje her tiştê hûn di dilê xwe de bixwazin bê şubhe, bê bê şek tu bawer bike tiştê tu di dilê xwe de dixwazî tê bistînî, her tiştê tu bixwazî tê bistînî. Çi bê? Ji xwe jî gerek di daxwaziya Xwedê de bê. Yanî tu nikare bêjî tu di dilê xwe de bike ya Xwedan ez dixwazim ev mirovê hanê bimire. Ez dixwazim te filan tiştê vî mirovê hanê tu jê bistînî û bidê min. Ev tiştê hanê di nameya Yaqûb de ji me re dibêjê dibê hûn nikarin dest xwe xin, hûn nikarin bistînin. Xwedê bi me re nikare bibe şerîk di wan tiştê ê ku bê hezkirin in. Lê belê her tiştê di daxwaziya Xwedê de bavê me bi a me dike ji me re ji me re tînê cî. Xwedê ji me re dixwaze bêjê reyedarî min dayî te. Diriya ku ez bûm lawê wî, diriya vê lawîtiya hanê de Xweda re ew reyedarî da min. Di Încîla Murqus de beşa 11 û ayet û beşa şazdan jî me dît çi reyedarî ya. Xweda dibêjê dibê Xweda dixwaze me me bişecihîne. Xweda dixwaze hêzekê bide me. Ku em karîbin bi serbestî, bi bi azadiyekê, bi hêzeke mezin ew tiştê ku em dixwazin di jiyana me de çêbibin, berî ku em ji Xwedayê xwe bixwazin, ma Xwedê ew derfet dayî me. Rihê pîroz ket bedena me de dema me bawerî anî. Dema me bawerî anî rihê pîroz ket dilê me de. Madem rihê pîroz di dilê me de ye, madem rihê pîroz bi me re ye, îcar her tiştê li gor daxwaziya Xwedê bê, dema ez dua bikim, dema ez bixwazim, dema ez bi wê rêdariyê ez emir bidim, yê çê bibe. Ma Xwedê bi xwe got. Îsa bi xwe got, Heger tu dixwazî tu nexweşî, heger tu dixwazî tu şefa bibê, destê xwe dêne ser ciyê êşê, dêne ciyê nexweşiyê, navê nexweşiyê bêje û emir bidiyê de. Bi navê Îsa Mesîh ev nexweşî çû qet venagerê. Ne tenê ji te re. Ji bo malbata te, ji bo hezkiriyên te, ji bo kesê derdora te, heger tu xizmetkarekî, tu tu xizmeta Xwedê dikî, tu dikarî bi wê rêdariya ku Xwedê dayê te, bi navê Xudan Îsa Mesîh. Tu dikarî emir bidî her tiştê ku tu pêwistî wê yî, tu dikarî tu emir bidî bi wê rêdariyê. Ma ji bo çi Xwedê Rihê Pîroz dayî te? Xwedê Rihê Pîroz dayî te te ku helbet ji bo ku rastiyê pêş te bikî, da ku daxwaziya Xwedê pêş te bikî û yek ji wan jî wek ku di karên şandiye de dibêjê dibê dema hûn Rihê Pîroz bistînin, hûn ê hêzekê bistînin. Ez çi bikim ji vê hêza hanê? Ez çi bikim jê? Ez pê re Wêneyan bigirim, sureta bigirim wala ez çi bikim jê? Ew hêza ku bi Rihê Pîroz em distînin ji bo şehdebûnê ji Îsa Mesîh re bidin. Tê şehdebûnê çawa jê re bidê? Tê şehdebûnê jê re hem bi axaftinê. Û hem jî dema tu karê wî bikî. Karê wî çi ye? Nexweş şefa dikirin. Pêwistiyên xelkê, îhtiyacatê xelkê dida tesdîd dikir. Tu karê tu karê Xwedê bikî. Îsa Mesîh got, Yê baweriyê min tînê yê ne tenê karê min bikî. Lê belê karê ji ê min bihêztir yê bikî. Xwedê dixwaze tu bikî. Xwedê dixwaze tu tu karê wî li ser ew erdê bikî. Kitêba Pîroz me re dibêje dibê em sefîrê Mesîh in. Sefîrê her dewletekê karê wê dewletê li ciyê golê ye. Karê wê dewletê, karê dewleta xwe dike. Sefîrê dewletekê heger li dewleteke din e, karê dewleta xwe li wê dewleta din dike. Tu jî sefîrê Mesîhî li ser rûyê erdê tê karê Mesîh bike. Tu wêneya wî, te bêhna Xwedêyî li ser rûyê erdê tê karê wî bike. Em nikarin bêjin ya Xweda çima te me şefa nakê, tu tenê li benda me yî heya em destê xwe ji te re vekin. Belê wexta ku tu emir bidê bi navê Îsa Mesîh carekê û didiyan û sisiyan û çê nebû, Bûlis dibêje dibê min sê cara ji Xwedayê xwe xwest vê stiriya hanê ji bedena min derxînê, lê gote min got saya min besî te ye, tekfîke ni'metî. Wexta ku tu bibînê tu bi duaya xwe tu şefa nabê, tu bi duaya xwe nikarî xwesteka xwe bi cî bînê, wê dema hanê tu dikarî pirs kê ya Xwedan ma sedem çi ye? Daxwaziya te çi ye? Tu çi dixwazî ji min re bêjî? Di riya ku tu daxwaziyan bi cî nayê. Tu çi dixwazî bigihînî min? Name çi ye? Û helbet yê Xweda ji te re bidê xuyakirin. Bûlus dua kir, pir cara ewî xwest ku ew nexweşiya ku pê bû, ew stiriya ku di bedena wî de bû, pir cara xwest ku jê xelas bibe, xelas nebû. Sê neqla ji Xweda xwest, Xweda bersiva wî da. Cê re got, Saya min besî te ye, tekfîka ni'metî. Tu jî dema tu jê pirs dikî ya Xwedan sedem çi ye? Yê bavê me ya ezmana yê ji te re bidê xuyakirin. Yê bêjê te sedem çi ye? Îsa Mesîh di Încîla Murqus de beşa 11 ji te re dibêjê dibê ew çiyayê di jiyana te de çi ye? Nexweşî ye? Xwestekek e? Mişkilek e? Çi ye ew çi? Ew tiştê êgo bûye wek çiyakî di jiyana te de. Çi ye? Dema tu dilê tu di dilê xwe de bawer bikî, dema tu emir bidî wî çiyayî û tu jê re bêje ji jiyana min rabe û tu şek nekî di dilê xwe de, Îsa Mesîh dibêje ew çiyayê rabe yê bi a te bike. Ew mişkila ku di jiyana te de ye ew a ku bûye wek çiyakî. Ew nexweşiya ku textor derman jêr nabînin. Îro te herê ji mirovan pirs kî gelek hene. Ê ku ji te re bêjin nexweşiya min textora digot dermanê wê tune. Textora ji me re digot piştî du meh sê meha tê bimirî. Xwe amade bike ji mirinê re. Lê dema ku te bi navê Îsa Mesîh dua kir û te bawer kir ew nexweşiya hanê çû. Gelek yê ji te re vî tiştî hene bêjin. Pir hene. Pir. Çima tu vê bawerî tu vê baweriya hanê de çima tu berdewam nakî? Berdewam bike bi vê baweriya hanê. Xweda bersîva te didê. Xweda ew rêyedarî kiriye nav destê te de. Çi muşkile bê di jiyana te de? Ne tenê jiyana te, jiyana yên derdora te. Kesek yê bê ji te re bêjê pir cara em ji hev pirs dikin. Filan ma tu çawa yî? Pir cara jî ji xwe em derewa dikin em dibê em baş in û bi xwe em ne baş in. Lê ew mirovê hanê heger te jê pirs kir û te jê re got tu çawa yî ji te re got ez ne baş im, ez nexweş im ya ema ez westiya me an zî an jî ez dilbixem im. Helbet tiştek heye tu dikarî bikî. Tiştekî piçûçik destê xwe dene ser wî jê re dua bike. Heger nexweş bî Îsa Mesîh tu bawermend î, tu lawê Xwedê yî. Îsa Mesîh ji te re gotiye tê destê xwe dene ser nexweşan û ew nexweşiyê şefa bibin. Îsa Mesîh ji te re gotiye, Heger tu bawer bikî di dilê xwe de û tu emir bidî çiyayê ji çiya ji ciyê xwe rabe. Îsa ev ev gotina hanê kiriye nav destê te. Çima tu bi kar nayînî? Rêdariya ku Xweda dayî me, gerek em bi kar bînin. Heger tu ne bi hewceyî wê rêdariyê bi kar bînî, bila ji te re bêjim, yên derdora te bi hewceyî wê ne. Bi hewceyî te ne ku tu bi ware wê rêdariyê bi kar bînî. Ew bi hewceyî te ne. Bi rastî bi hewceyî te ne. Ji ber vê yekê rêdarî li ba te heye. Xwedê rêdarî dayî te. Bi kar bîne. Emir bide bi navê Îsa Mesîh nexweşiyê herê. Mişkileyê hel bibe. Yê her tişt çi çi îhtiyac heye di jiyana te de yê tesdîd bibe. Emir bide. Adetek heye di jiyana te de tu nikarê jê xelas bibê, emir bide bi navê Îsa Mesîh û yê derkevê. Tê ji wê adetê azad bibê. Îsa Mesîh emir didê bi azadiyê ji bo te. Îsa Mesîh qebûl nake di ciyekî de bê ew ciyê hanê azadî tê tune be. Îsa Mesîh dema ku ewî got çi dema hilkişiya ezman û got vaye ez bi we re me ji anha heya dawiya dinyayê. Bi çi? Bi rihê xwe yê pîroz. Rihê wî ket dilê me de. Îcar Îsa Mesîh bi rihê xwe di dilê me de ye. Çawa Îsa Mesîh yê ku azadiyê didê di dilê me de ye û em ê hîn bindest bimînin? Çênabe. Tiştek şaş heye. Şaştî ne li ba Xwedê ye, şaştî li ba me ye. Gerek em. Heger em derfetê nedin Xwedê, Xwedê tiştekî di ciyana me de nake. Tiştê tenê ê li hember daxwaziya Xwedê, li hember viyana Xwedê di jiyana me de bisekine, ew tenê viyana me ye, ew tenê daxwaziya me ye. Em tenê dikarin Xwedê bisekinînin, em nehêlin tiştekî di jiyana me de bike. Tenê em! Bi gotineke piçûçik, ya Xwedan ez te naxwazim. Û dema ku tu daxwaziya wî, tu emrî wî di jiyana xwe de bi cî neyînî. Xwedê bi rihê xwe yê pîroz ê ku di dilê me de ye, wê ew rêdarî dayê me û ew rêdarî di nav destê me de ye. Gerek e em bi navê Xudan Îsa Mesîh emir bidin li dijî rihên xerab ê di jiyana mirovên derdora me de ê ku em wana dibînin. Heger te dît ev tiştê henê li ber çavê te xuya bê Xwedê yê wî rihê hanê bidê te. Ku tu karîbê nas bikê ev însanê hanê cin di rih cin di bedena wî de hene lê na. Dema tu nas bikê hene ne gerek e tu bitirsê ne gerek e tu ji kesekî pirs kê. Tu bawermend î? Navê Îsa Mesîh bi te re ye, rihê Xudan Îsa Mesîh di dilê te de ye. Emir bide bi navê Îsa Mesîh ew rihên xerab yê ji wî mirovî derkevin. Emir bide. Xwedê dixwaze tu vî karî bikî. Xwedê dixwaze tu destê xwe dênê ser nexweşan wê şefa bibin. Çima Xwedê wan daxwaziyê me bi kar nayênê bêyî ku em dua bikin? Ji ber ku wî derfet dayî me. Wexta ku em wê derfeta hanê bi kar nayînin bi rastî Xweda pir xemgîn dibe. Xweda pir xemgîn dibe. Yanî kilîta wî qapî bi te re ye. Tu çima ji Xweda dixwazê ya Xwedan kilîtê bide min? Ma min kilît dayî te. Kilîta wê muşkila hanê min dayî te. Çareseriya wê muşkilê min dayî te. Dermanê wê nexweşiya hanê min dayî te. Tu çima ji min dixwazî? Emir bide wê tiştê di dilê te de, tiştê tu dixwazî yê bijî werê. Bavê me, şivanê me, dostê me, hevalê me ew rêyedarî dayî me. Dayî me ku em mara bi dest xwe rakin. Dayî me ku em bêl dûbişka bikin. Dayî me ku em destê xwe dên ser nexweşa û şefa bibin. Dayî me ku em bi zimanê nû biaxivin. Dayî me ku em Her karekî pîroz bi navê wî bikin. Her karekî pîroz bi navê wî em bikin. Ew ewî got, Got, her tiştê hûn bi navê min ji bav bixwazin, hûn ê bistînin. Her tişt. Tê bêjî heya anha min tiştek nexwestiye. Ew temam dike dibêjê dibê, lê heya anha we tiştek bi navê min nexwestiye. Heya aniha we tiştik bi navê min nexwestiye. Yanî bavê me dixwaze ji me re bêje, navê min ê ku te pê bawer kiriye, ew navê hanê navekî ne tenê nav e. Ne tenê naveke tu pê ban wî bikî. Kitêba Pîroz ji me re dibêje, Di bin ezmana de navekî din ji me re nehatiye dayîn em pê xelas bibin. Tenê navê Îsa Mesîh. Navê Îsa Mesîh tu bi wî rizgar dibê, tu xelas dibê. Bi navê Îsa Mesîh çima dixwazin timî timî şerê nav dikin, timî dixwazin nav biguherînin, timî dixwazin nav biguherînin. Navê Îsa kirin Îsa. Xwişk û birayê min em Kurd in. Tîpa E li ba me tune ye. Û Îsa me ne ji Îsa aniye. Me Îsa ji zimanên Ji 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 zimanê Yonanî me aniye, ji zimanê Ibrî me aniye. Me me Îsa ne ji zimanê Erebî aniye. Em nikarin bêjin bi navê Îsa. Îsa ne Îsa ye. Îsa ne Îsayê ku ji ber min û we de miriye û rabû. Ew ne ew ne ew e. Ji ber vê yekê dema tu bi navê Îsa tiştekî li dixwazê tu tişkî bi dest xwe naxînê. Tu bi navê Îsa dixwazê mirov şefa bibin şefa nabin. Ne ne Îsa te şefa dikê. Ne Îsa hilkişiya ser xaçê ji bo te. Îsa. Em bi kurdî dibê Îsa. Bi erebî dibê Yesûa, bi erebî dibê Yeşûa, bi ibrî dibê Yeşûa. Îsa, ne tiştekî din. Û ew navê hanê te ba te bi wî navî bawer kiriye. Bi wî navê hanê emir bide, nexweşiyê şefa bibê. Ciniyê derkevin. Xerabî bê yê çê bibê. Çi muşkile bê yê çareser bibê. Bi navê Îsa Mesîh dua bike. Rihê Pîroz di dilê te de ye, bi te re ye Rihê Pîroz. Xweda pir dixwaze ew rêdariya ku dayî me em bi kar bînin ji bo me û ji bo her kesê yê derdora me de. Emîn. Nameya Xwedê ji min û te re îro dixwaze ji te re bêje rêdarî li ba te heye, rêdarî li ba te heye, derfet li ba te heye. Dikarî. Pir tişt hene ne gerek li Xweda vegerî. Xweda bi xwe ew kilîta wê dayî te. Xweda bi xwe derfet dayî te tu çêkî. Bi wê rêdariya hanê xwe jî û yên derdora xwe jî pîroz bike. Emîn. Werin em bi hev re şipiya bisekinin û em spasiya Bavê xwe bikin ku ew rêdarî dayî me. Ew derfet dayî me ku em karîbin ji çiya re bêjin ji vê derê rabe û têkeve behrê de û yê bi a me bikê. Em ji nexweşan re bêjin, em destê xwe dên ser nexweşan û em dua bikin bi navê Îsa Mesîh wê nexweş şefa bibin. Em bi navê Îsa Mesîh emir bidin her xerabiyekê wê çêbibê. Bi wê rêdariya ku Xweda dayê te, bi wê hêza Rihê Pîroz destê xwe dêne ser ciyê nexweşiyê, navê wê muşkila xwe bêje, Ew çiyayê ku di jiyana te de ye, navê wî bêje, dîne ber Xwedan û emir bide bi navê Îsa Mesîh ew nexweşî şefa bibe. Emir bide bi navê Îsa Mesîh ew muşkile çareser bibe. Emir bide bi navê Îsa Mesîh ew çiya ji jiyana te derkeve û qet venagerin. Ev daxwaziya Xwedê ye ji te re. Ev emrê Xwedê ye ji te re. Ev derfeta ku Xwedê kiriye nav destê te de, ji ber ku tu lawê Xwedê yî. Ji ber dema te bawerî anî tu bûyî lawê Xwedê, tu bûyî qîza Xwedê. Xweda dixwaze tu bi rastî sefîrê wî bî. Tu sefîrê wî karê wî bikî. Ew hez dike. Ew şa dibe dema tu ji karê wî bihêztir dikî. Ew pir şa dibe. Navê wî pîroz bike di jiyana xwe de. Di jiyana yên derdora xwe de navê Xudan pîroz bike. Halelûya. Bi navê te pîroz dikin hey bavê me. Gelek spas ji bo nameya te ku îro te da me. Spasiya Xudan ji bo wî navê ku bi me re ye, ji bo wê derfeta ku te dayî me, ji bo ruhê pîrozî ku te kiriye dilê me de. Ji bo wê rêdariya ku te dayî me ya Xudan em bin bi wê rêdariyê her karekî pîroz di jiyana xwe de û di jiyana yên derdora xwe de bikin hey bavê me ezmana. Bila navê te pîroz bê. Em bi wê rêdariyê ya Xudan emir didin Îblîs ku destê xwe ji ser jiyana me û ji jiyana zarokê me û yên derdora me jî rakê bi navê Îsa Mesîh. Em emir bidin ya Xudan bi navgîniya navê te pîroz. Em emir bidin ya Xudan her xerabiyeke di jiyana me de, her adeteke dijî daxwaziya te di jiyana me de ya Xudan bi navê Îsa Mesîh. Derdikeve û qet venagir. Tu pîroz î hey Xudan. Tu pîroz î hey Xudan û tu dixwazî karê te pîroz em di jiyana xwe de bikin. Û em alîkariya xwişk û birayê xwe jî bikin ku ew karê pîroz di jiyana we de jî bi navê Îsa Mesîh. Xwedayê me, Bavê me, nehêle ku em ew mirovê dengê te, gotina te, nameya te bibîsin û pê kar nekin. Lê belê ya Xudan em bibîsin û kar bikin. Nameya te ku îro te da me, ew bingeha jiyanê bê ji bo me. Em dua dikin ya Xudan me pîroz bike, zarokê me pîroz bike. Pêşeroja me û zarokê me ya Xudan bere di nav destê te de bê, bere bi daxwaziya te bê. Bere ya Xudan bi daxwaziya te jiyana me tev derbas bibe ya Xudan. Gelek spas ey Xwedayê me. Ku tu bi navgîniya rihê xwe yê pîroz jiyana me serrast dike hey bavê me. Tu rêka me ronî dikî. Ji ber ku tu bavekî qenc î, ji ber ku tu şivanekî qenc î yê Xudan. Em rûmet û hurmetê didin te. Çimkî hey Xwedayê me, timî tu dengê me dibîsê û tu pêk tînî. Bila spasî û perestin tev ji te re be hey Xudan. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemû ya Rebî û di jiyana me de bidomînî û gelê Xudan tev dibêjê, Emîn. Halêlûya.